تێزانین و گەلەتور و گەلەپورێ کوردی گەلێکی تێر و زەنگینە و کورد وەکو ملەتێکی شارەزا ئەو کەڤن مایی نەخوا کاری بوون بپارێزن دەریا پاراستنە گەلەتور و گەلەپورێ خۆدا و لەسەر vê mijarê grûpa civaka sivîl bi navê Pêşmergê Tirbespiyê pêşangeheke folklorî ji bûn û jêrkirina geleturê Kurdî li bajarê Tirbespiyê li darxistin li ser dirêjahiya 3 rojan. Di vê pêşangehê de gelek alavên kevin û cil û bergên Kurdî resen û herûha kel û pelên Kurda berê bikardanîn hatin berçavkirin. Bi navê Pêşmergê Tirbespiyê ez bi xêratname dikim got mer hazir bûne îro. Ev 3 roja hema ev maredahanê vekiriye tor folklorê Kurdî ne. Ev maredahanê vebûye bis ji bo û Kurd turasê xweşbîr nekin li kevnarê xwe vegerin. û xelkên bajarê Tirbespiyê bi hemî pêkhatên xwe bi germî seredana vê pêşangehê kirin û razîbûna xwe aynê ser ziman. Birêxramşo êvar baş. Em spasiya Pêşmergên Tirbespî dikin ji bo vê pêşangeha xweşik û li ser vî karê hêja êgo hate kirin ji bo serkeftina vê pêşangehê. Bêguman ev karekî hunerî serbijartiye. Îro gelekî xweş min ser vê maradê û em gelekî spasiya Pêşmergê Tirbespiyê dikin ser vê marada îro û bi rastî gelekî pêşketineke baş bû gelekî kêfxweş bûn û tu rastî mayîne bîra me û wê bavûkalanê me û em hêvîna va xortê mayê jî nû bibînin. Ji van kesên ew seredana vê pêşangehê kirin hunermend hîp-hopa Kurdî Şerîf Omerî ego kêfxweşiya xwe daxuya kirin li ser vê pêşangehê. vê mereda hinê spas dikim û gelekî pîroz dikim kêfam gelekî tê ev mereda Pêşmergê Tirbespiyê pê rabûne kêfam gelekî hat û bi rastî tiştekî gelekî cuda bû îro me hat me gelek tişt dîtin tiştê êgo me vegerandin berê me tiştin dîtin dikaribê ez ê bi gotina erebî bêjim enqîrat bibûn ji mejiyê me îro me dîtin gelkî kêfam tê tiştê wilo bi rastî gelekî başin ji civakê û ji bo miletê Kurd jî tiştê xwenî kevin ji bîr neke. Peyma û kuletur bandorek xewê giring ser hebûna gela heye û gelê Kurd xwedê kulturekî zengîn û dewlemend e û parastina vî peymayê Kurda karî bûn hebûna xwe wekû miletekî resin û serbixwe bi hezarên salan ser xelka Kurdistanê tekez bike. Dildar Hemo, ARK TV, Tirbespî.